Berêz Sadûn hevdema te baş be. Dixwazim heman di çarçoveya heman pirsyarê de dixwazim tu behsa teamila wan li gel we ji xwe tu jî tu yek ji girtiyan bû di rejîma Esed de beriya 11 sal serbest hat berdan tu behsa zindanê bike teamila wan li gel we tometa ku arasteyî te kirin çi bû di vê çarçoveyê tu ji me biaxiv kerem bike. Spas. Serçavê. Êvar baş ji we û temeşevanê we re û ji birayê Mistefa re bavê Salar. Rejîma Sûrî yanî çi qas yek li ser bipeyiv û binivîsînê tu derbî nagê ji wê wê heqîqeta rejîma Sûrî Wek êg wexta gi tên girtin û dikevin zindanê wan û di di bargehê wan î ewlekariyê re derbas dibin. Teamulek bi kêmanî ez ê bêjim ji îhtîramen ji hezarê girtiyê Sûriyê hene ez naxwazim gelkî têkevim hûrgiliye bes me re kare bêje ino Însaniyet, ruhê, şiûrê însanî, exlaq bi wan re tune ye. Ew hêz zilamê wan, ew hêzê wan yê ewlekariyê gelekî kêf dikirin, gelekî direyihîn wexta ge însan diezibandin û îhane dikirin û tehqîr dikirin. Birêz. Wek. Belê. Di di ew ewilî de em em li ez û birayê Mihemed Seîd El Omer bavê Îsam em li li Fur'ê em li eskerî li Qamişlo li wê derê em ew girtin anîn wir û ez jî Serêkaniyê birim wê derê û em bi seyarê rakirin Fur'ê Fur'ê em li eskerî li Helebê Ji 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 Qamişlo heya Helebê destê me girêdayî destê me girêdayî bê ne ne av ne xwarin ne tiştek û destê me girêdayî heya wî fur'î ew di di basekvanê biçûk de bû ê xas bi bi neqilandina hepsiye. Û ji wê derê jî piştî gil wê derê em demakê hiştin û û teamilek a wê derê jî ne kêmî teamila a fur'ê Felestîn bû bi me re. Di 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 munferîda gi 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 mitro û û 70-80 santîmî di di sê mitriyê de bû em sê heb xistinê dereca bîhna me nema derdiket ji xeynî ji teserufatê din û bi wî şêwayî em ji Helebê heta Fir'ê Felestîn jî destê me girêdayî û Yanî bi xirabtirîn şêwe teamil gel we hate kirin di zindanên rejîmê de û dema ku hûn di zindanê de bûn di heyama sê salan de. Birêz ji xwe em dixwazin berawirdiyeke muqaranakê di navbera zindanên PYD û QSD yên niha û rejîma Esed bikin. Bi nerîna te ji xwe tu di zindanên rejîmê de maye. Çi ferq û cêwazî, cudahî di navbera zindanên PYD û QSD û rejîmê de heye? Niha Kak Mistefa got, birêz Mistefa got, Di wê demê de seredan hebûn, dihatin dadgehkirin, dihatin tometbarkirin. Eger em berawirdî bi zindanên Qesedê û PYD'ê bikin, tu çawa ferqê û cudahiyê di navbera wan de çêdikin? Yan jî heye? Na xwişka delal tu tu ferqî tune yê yanî mera kari bêje ji ne ne Kiryarê PYD'ê derheqê girtiya de ê li cem wan ne kêmî ê rejîma Sûrî ne. Yanî wexta gi ê me bi me re piştî sê meha ew jî ziyaretê gi malbatê me gi hatin cem me piştî sê meha gi em ji Qur'ê Felestîn derketin û em hewilan mehkemê dû li ziyaret ji me re vebûn. Mixabin a nuha gelek gi çalakvanê siyasî û Di zindanê rejîmê ê PYD'ê de hene çarenûsa wan ne zelal e, ne xuya ye. Malbatê wan bes dixwazin nas bikin ka li kî derê ne, rewşa wan çi ye, serdana wan bikin. Ev e ciyê mixabiniyê ye yanî tiştekî gelekî kirê ti ji hêla PYD'ê de. Rejîma Sûrî bi me re di 2008 heta 2011 kiryarê werê nekir. Gelek acizî, gelek ezabat me dîtin û malbatê me dîtin. Bes piştî dema sê meha malbatê me nas kirin ke em hene, nas kirin em sax in û dengê me çû wan û em telefona bi wan re dipeyivîn û hatin ziyaretê me. Mixabin PYD heta niha çiqas tevgera Kurdî çiqas rêxistinê mafê merova dozê dikin in û çarenûsa van girtiyê cem PYD xuya bivê.